Dema we xweş be guhdar û bînerên radyoya Bûyer FM. Îro serpêhatiya me bi navê Rovî Nabe Şêr. Rovî Nabe Şêr. Li Kurdistanê çiyayekî mezin heye jê re dibêjin Çiyayê Cûdî. Ev çiya hewqasî mezin e. Hemû heywan û terewîl li ser hene. Zemanekî li ser vî çiyayî roviyek dima jê re digotin Rovîtingo. Ew nava cîran der derûdorê li wî kiribûn. Tingo ji navê xwe nerazî bû. Lê li ser cîranan nikarîbû tiştek kiriba. Heger mezinan jê re bigota Tingo hela tişt nedikir. Lê hema zar û zêçên dorê jê re digotin Mam Tingo yan Xalê Tingo, hêrsa Tingo radibû ew didan ber xeberan û direviya. Diçû diket qula xwe, xwe vedişart û bi tu kesî re xeber nedida. Seba çi ew nav pê ve hatibû zeliqandin li bîra kesî nedihat. Lê hema jê re digotin Tingo tinaz tê de hebû kêmanî dikete ser wî. Kufletê rovî Tingo jî hebûn. Tingo yekî ji xwe razî bû. Lê tu were binihêre wekî Tingo kes di ser xwe re nas nedikir. Ji ber xeysetê wî gişikan berê xwe jê guhestibûn û pê re cîrantî nedikirin. Rovî Tingo Nedikarî kufletê xwe xwedî bikira. Ev belengazan ji birçîbûna ji hal ketibûn. Lê Tingo bêxem bû û hema zirt dikirin, digot fena min fena mêran e, qeweta min qeweta şêran e. Kesî guh nedida gotinê wî. Lê dikeniyan kenekî xwe pê dikirin, rojekê ji rojan Tingoyê me ji halê xwe nerazî rabû gote jina xwe, got jinê, ha nabe çare û stara min ji destê van cîranan û gundiyan nemaye. Kes bawer nake wekî fena min fena mêran e, qeweta min qeweta şêran e. Ha ji min re dibêjin Tingo, Tingo. Ma ez ji kengê ve bûme Tingoyê bavê wan? Ji min re gereke bibêjin Mam Şêro. Ez ê navê Tingo ji ser xwe bidim rakirin. Çawa? Tu yê çi bikî? Ecêbmayî jina wî jê pirsî. Xişûşî ket dilê jinkê. Got Tingo, tu yê tiştekî bîne serê xwe. Tingo got, Ez di mêrbûna xwe de mêr im û ji şêran jî kêmtir nînim. Çima ew nav li ser min bimîne? Bi navê Xwedê îro ez ê ji mal derêm, herim bigihêjim şêran. Ez ê bi şêran re hevaltiyê bikim, tevî wana ez ê derêm nêçîrê. Bavêjim ser kerwanan, bibêjim mixeserê serê bazirganbaşiyan û ji zarokên xwe re goştê deve û ga kûviyan bînim. Jinik pê keniya got Tingo tu li ku û şêr li ku? Deve û rovî got em goştê deve û ga koviyan naxwazin. Em îdara xwe dikin neçe tu yê tiştekî bîne serê xwe. Tingo got na û na, ez ê herim, Tingoyê me serê xwe hilda û çû û çû û çû. Xêlekî erd bihûrî dît waye şêrek li ser zinarekî serê xwe yê birçî daniye ser lepê xwe û di xewê de ye razaye got. Hema ji vê baştir tune. Ez ê li cem vî şêrî bisekinim. Pê re hevaltiyê bikim. Ez ê hêdî hêdî huner û fena wî yanê çîrê jê bigirim. Hîn bibim paşê jî ez ê tenê derêm nêçîrê. Rovîtingo rûnişt heta şêr ji xewê rabû. Silav da şêrî. Şêrî silava wî vegerand, nihêrî roviyekî belengaz, birçî û bê nefes e, dilê şêrî li ser rovî êşiya û got, Ha rovî, te xêr e? Got Şêro, Xwedê ji te razî be, ez hatime destê biratiyê bidime te, belkî em tevayî bavêjin ser karwana. Dixwazim tu hunera xwe ya şêran nîşanî min bikî, zarokê min bêriya goştê deveyan kirine. Şêr di bin simbêlan re kiniya. Di dilê xwe de got, Hela li rovî binihêre xwe dike hevalê min. Ji rovî re got, Baş e, sibe em ê tev derê nêçîrê. Sibeh zû şêr û rovî ji xewê rabûn, şêrî got roviyê bira. De tu rabe serê zinarî û baş mêze bike, hema te dît karwan tê bangî min bike. Îcar tu yê hunera birayê xwe yanê çîrê bi çavê xwe bibîne. Tingo bi gotina şêrî kir. Rabû çû serê zinarî. Saetek di do li rêya kerwanan pa dît wa ji dûr ve kerwanek tê. Ha got şêrê bira rabe ser xwe nêçîra me hat. Şêr rabû tevzek da xwe, xwe ricifand, hemû damarên laşê xwe şidandin. Çavên xwe zox kir, got Rovî hela li min binihêre. Çavên min bûne wekî tasê? Got erê. Şêrî got çavê min tijî xwîn bûne? Got erê. Şêrî got hela destê xwe bide pirça serê min. Mûyê serê min bûye şûjin? Rovî Tungo destê xwe dayê, erê welleh her mûyek serê wî bûye şûjinek. Got erê, şêrî devê xwe vekir, orînek rahişt û got, Devê min tijî kef bûye? Tingo got, Erê. Ji rovî re got, De îcar tu binihêre. Şêrî hicûm kir, xwe avêt ser deveyekî, deve ji kerwan raqetand, gêrî erdê kir, got roviyê bira. Te hunera min dît? De îcar kêfa te ye rabe çiqas dixwazî goştê deveyê bibe ji jin û zarokên xwe re. Ma ê rovî dikare cendekê deveyî bibe? Şêrî dît qeweta rovî tê de naçe. Laşê deveyê pişt kir Bir ber qula wî danî, Got de bi xatirê te bira û çû. Jina rovîtingo derket derê malê. Nihêrî çi bibîne baş be. Dît va tingo cendekî deveyî aniye, ber devê qula derî daniye. Li xwe heyirî ma. Cîrana gundî hatin mehekê goştê wê deveyî dixwarin. Xelas nedibû. Goşt xelas bû, êrovîtingo her roj pesnê xwe dida. Digot ez û şêr va em çû nêçîrê. Me wa kir guhê gişikan biribû. Goşt xelas bû, tingoyê me çi dike, gerek dîsa gerek dîsa here nêçîrê. Rojekê serê sibehê rabû, ji jina xwe re got, Rabe pepûkê rabe, roja nêçîra min hatiye. Were zerba şêran bibîne, fena mêrê xwe nas bike. Rovî Tingo bi jina xwe ve derketin ser rêya kerwanan. Tê de diçin û tên, rabûn ser zinarekî ji jina xwe re got ez ê serê xwe deynim, tu lê binihêre. Hema te dît karwanek ji dûr ve xuya kir, min hişyar bike ez rabim nêçîra xwe bikim. Rovîtingo teze razî bû. Raza bû gelekî. Jina wî dît ji dûr ve wa kerwanek derket. Gazî mêrê xwe kir, Rovîtingo ji xewê rakir û got, Rabe, kerwanek waye tê Rovîtingo xwe ricifand, da mar movkên destê xwe û lingê xwe şidandin, çavên xwe bel kirin û got jinê bibêje, Çavên min bûne wekî tasê. Got na. Çavên te wekî qula derziyê hûr in. Rovîtingo got jinê, Ka baş mêze bike çavên min sor bûne ji xwînê. Got na. Hêsra Rovîtingo hat. Got destê xwe bide pûrta min, mûyê serê min bûne wekî şûjinê. Jina wî got, Feqîro şûjina çi? Devê xwe vekir, got, Devê min tijî kef bûye. Jinik pê keniya, got, Kefa çi? Rovî tingo dît êdî kerwan nêzîk bûye. Xwe avêt ser deveyê paşî. Diranê rovî tingo di laşê deveyî de gutbûn man. Tingo êdî hew dikarî jê derxe. Hema wisa bi deveyî ve ma dardabûyî. Xwediyê kerwan bi dar û çomaxan hatin tingoyê belengaz. Ew qas lê dan ku êdî rih tê de nema. Laşê wî reş û şîn kirin. Avêtin qeraxê rê û çûn. Jina Tingo hat çi dît? Nefes di Tingo de nemaye. Di nav xwînê de sor bûye. Bûye laş. Got, Rovî Tingo, Rovî Tingo rabe a îcar çavê te beliqîne. Ji hev vebûne, bûne tas, çavên te sor bûne ji xwînê. Devê te, devê te tijî kef bûye ji êş û birînan. Rabe ser xwe, ma tu nizanî rovî nabe şêr. Şêr her şêr e, çi jin e, çi mêr e. Dersa me li ser çi bû, tu serwext bûyî. Ti carî rovî nabe şêr. Bi vê em gihan dawiya serpêhatiya xwe. Em spasiya guhdar û bîneran dikin û spasiya hevkarên xwe Şêrîn û Merwan dikin ser weşana zindî û kontrolê û heya xelekeke din û heftiyeke din û serpêhatiyeke din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de û bi xatirê we.